Dem baş temaşevanên Rojava TV. Em bi hêvîne hûn şad û bextewar bin. Em dixwazin hûn li ber ekrana Rojava TV li me temaşe kin, morala me bilind bikin û em carik din bi hêvîne hemû temaşevanên me yên li cîhanê, li Kurdistanê, li Rojava, li tûmî dinyayê şad û bextewar bin û em bi hêvî ne hûn jiyana bav û kala bişopînin di bernama Teşiya Dengbêjiyê de. Teşiya Dengbêjiyê heftê destanekê ji we re pêşkêş dike ji stranên dengbêjiyê. Dengbêjî bi xwe hebûn û nebûna me Kurda ye. Her tişt tê de zelal e û xuya ye. Dîrok tê naskirin, erdnîgarî, gerdif û gerdiş, edet û teqalîd. Evîna bi rastî, şer û diguş, dost û dijmin, hebûn û nebûn di dengbêjiyê de tê naskirin. Ji ber wê jî em dixwazin hûn bi me re arîkar bin, li ber ekrana Rojava TV li me temaşe kin, dengbêjiyê nas bikin, destanên me yî kurdî nas bikin û em jî xwedî li çanda xwe derkevin, ji nifşê tê re her tiştekî nû bikin û zelal bikin. Îro mîvanê min jî hatine, mîvanê min hemû jin in ji Kongra Star in û em jî bi xêratina we dikin, em dibên ser sera û ser her du çava. Em ê dest bi xeleka 12 bikin. Di va xelekê de destanik tê diyarkirin, tê pêşkêşkirin, jê re dibêjin Dildar û Dîlber. Dildar û Dîlber ji evîndarên Kurdan e û çêrokek wan balkêş heye û bi taybet em dixwazin va nifşî heyî li vê destanê baş guhdar kin, evîna bi rastî nas kin, evîna bav û kala werê nas kirin. Destana Dildar û Dîlberê em ê niha dest bi wê destanê bikin. Destpêkê de Em ê axaftina bikin ji bo edet û teqalîdê me yî Kurda ji berê de bi çi rengî bî, aniha bi çi rengî ye û bandora xwe li ser jin, li ser keçan gelek dihat kirin. Dildar û Dîlber ji êlên Kurdan e. Dildar bi xwe ji êlê Reşvana ye, derdorê Entabê. Dîlber jî ji êla Bêska ye. Va destana jî hemû tişt tê de tê naskirin evîna bi rastî, evîna bav û kala, evîna li ser Temenê xwe derbas dikirin û soz û peymanê xwe nedixwarin, xwedî li gotinê xwe derdiketin. Ji berê de di nav êl û eşîrên me Kurda de eger keçik bi xortekî re bidîtana ya evînek di navberê wan de heba, Bi dizî ba xuya dibû, zelal dibû. Ew keça ya dikuştin ya jî jê re sînorek datînan nedihiştin wa evînê xwe bi sere bike. Nedihiştin wa xorta bi wa keçê re bizewicê bi dilî xwe bikin. Bandor li ser gel bi va rengî hebî di rê êl û eşîrên me Kurda de. Îro we didît keçik dihat xwestin qelengê wê biha dikirin û qelengê wê bi tev dixwarin. Yanî hew wek dibêjin wijdanê xwe, hew demîrê xwe gi çi ji wê keçê re bikirîna dikirîn yan jî nekirîna hewa perena heme bixwarana. Li xwe serf kirana û wa keça jî mehrûm kirana, jê re tiştek nedikirîn. Istî wê keçê li pêş mala xaswê xwe xar bû, zimanî xwe kin bû. Digotin xwediyê te qelengê te bi tev xar, îro tiştek ji te re nekirî. Nikarî bersivê wan bida. Tim li pêş wan Istixar û melûl bû. Lê wa keça dibû qurbanî ji wê malê re. Hineka bata ew keça bixwasta vê gi keç zanibê kî ye, wa xorta çi kes e, Bi cara di xewnê şeva de jî nedîtiye, soza wê keçê didan wî xortî. Keç razî nerazî êkê bê erê, êkê bêjê erê wekê bi wî xortî din. Yani va tişta jî derbas dibû. Lê hema tiştin bi derketin, tiştin bi derketin Pir keç û xort bûn qurbanî, li pêş wê bendina sekinîn, ew bendina qetandin. Îro em dinirin ne bi wa rengî ye. Keç û xort bi ê dilî xwe dikin, piranî wan bi dilî xwe dikin. Ger xortek were keçekê bixwazê wa keça nerazî bê se nadin wî. Yanî me wê bendina qut kirin, me wê zincîrina qetandin. Em bi demek nû ketin. Em ê werin ser va nifşî nû. Va nifşî nû ev nidge hez dikin. Tu îro dinirê keç û xortekê ji hev hez dikin. Bi Xwedê xwe re dibêjin, Ger hûn va keçê ji min re nexwazin, ez ê dinyê xera bikim. Ez ê xwe bikujim. Ez ê herim tevlî tevgerikê bibim û car din li we venogerim. Ew keçe jî dibê eger gi hûn min nedin va xortî, ez ê axiyê vexim, ez ê jehrê vexim, ez ê xwe bikujim. Hew jî wek wî xortî dibe. Ez ê xwe ji qatî heftan de bavêjim erdê. Min kir hew û min nekir ez kesî din naxwazim. Xwedî mecbûr dibin bi dilî wan dikin. Hûn dibînin jî di heftiyekê de ji hev hez dikin û heftiyê dudiye de hevdi dixwazin heftiyê sisiyê daweta xwe dikin, mîvanê xwe tînin, govendê digerînin bi şan û şoret, bi erf û edet heme tên ji wan re pîroz dikin, deweta wan dikin, mirazê wan digê hev. Hefte dibê çar, tu rastî wa xortî tê, tu rastî wa zavayî tê, tu dibê ka rewşa we yê zewaciyê çû ye, şala hûn bi xêr ne, şala hûn ji hev razî ne. Wellahî dibêjî me ji hev nas nekir, me ji hev fehm nekir, me hev di berda. Tu çi tu hev di berdo, tekê xwe qotî heftê do berdo erdê, tekê jehr vexwero, tekê xwe bikuşto, tekê biçiyo bisêfriyo cardin venedigerî we îno nekir în çû hevdi bibin û niha jî hûn dibên me hevdi berdo ko evîna we ko hezkirina we hezkirinê wan dikevê rengî hev ji rengî hev keçê ji wî xortî hezkirî wa xortî hezar derew li wê keçê kiriye xalpaş wê tim qenc kiriye xwe baş kiriye xwe kirî îno temen û emir ê vê re derbas bê û ez ê te hana bikim û te hana bikim û ez ê te çavê xwe kim û te dilê xwe kim kûn evînê wî hezkirinê wî ketî rengê wê ketî ya cilê wê ketî guvdê wê elmuhim bi rengekî ji wê hez kiriye û li ser wa bingehê jî xwedî nebîye mezin nebîye yanî bi temsîl Ew keça nas kiriye û xwe pê naskirin daye. Gavê tê nikanê li ser wa bingehî jî bimînê, nikanê bi dirêjê bidê lan li ser wa bingehî li ser wa esasî mezin nebûye, xwedî nebûye. Ew keça jî wek wa xurtî gilserî wê kiriye, ew keça jî wano li serî wî xurtî kiriye, xwe pê şîrîn kirî û xwe pê naskirin dayiye. Îno ez ê jiyanê bi te re berdewam bikim, bi sere bikim û li dawiyê jî ji hev fehm nekirine û bi hevdu re temen derbas nekirin, tu gav nevêtin, tu mal negerandin, dem û dewran negerandin, tu zarok nînan. Ya ê zarok anîne jî zarokek di du dîsa hevdu berdane di hîr û dinirê di nav civakê de jin û mêr xaşine, dayîk û bavik xaşine, zarokê wan sêwî mezin dibin. Çima sêwî mezin dibin? Hevdu berdane ew zarokna ya li cem bapîrê wan e, ya li cem pîrka wan e, ya li cem xasiwa wan e. Zarî mezin dibin, sêwî mezin dibin û dê û bavê wan jî li jiyanê de xaşine hene. Yanî hîro Beşekî mezin jî bi va rengî heye. Eva jî evîna va nifşî nîye. Lê em ê vegerin ser evîna kurdî. Evîna bi rastî ne hev e. Evîna kurdî evînek bi rastî ye, evînek bi soz û peyman e. Heya mirinê bi hevdiran e û serî xwe dîdinin û qendir şûrê xwe ne yanî sozê dane li ser wê sozê jî dimînin heya bi dawiyê. Lê hema berê em vegerin ser berê jî hurmetik hebû. Gavê keçik xwezgîncî xwe batana Xwedê wê digotin keça min xwezgîncê te hatine. Lawê filanî ye, kurê filanî ye. Ew razîkirin didan, digot îşte em dixwazin te herê bisitirê, te herê bi mal bê, serî me ji te de rehet bê, vehesî bê. İşte em ê bi te şa bibin, tê sibe de zarokê te yê çê bibin, siba tê bi mal û mewal bê, çûndin hatinê hebê. Lê wo keçê gul guhdar xwedê xwe dikir, gul dê û bavê xwe dikir. Şûrê wan li erdê nedixist. Ger ji wî xortî hez kirî û hez nekirî û cara diyê û nediyê, serî xwe dadixist û razî dibû. Razî dibû ya bikûn dewlemendê zengîn e ya jî bi temen bila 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 bîsi sal di navberê we de temen hebê û dîsa jî nika bigota na nikanî şûrê dê û bavê xwe Birayê xwe li erdê xista. Wa jinê temen derbas dikir ê heye di tunebûnê de istî xwe stûyê xwe xwar dikir, temen derbas dikir ji bo wî gi ti lekê ti kêmaniyê negînê xwedêyê xwe, xwediyê xwe dima hemû tiştî li ser xwe dipejirand, qebûl dikir. Lêdan qebûl dikir, tunebûn qebûl dikir, zulm û zor qebûl dikir, bes şûrê dê û bavê xwe li erdê nexê, di nav êl û eşîrê xwe de, di nav civakê de, di nav malbetê de serî dê û bavê xwe bernedê erdê. Ew stemkariya, ew zulm û zora hemû derbas dikir û rojekê nikanî bata li hember Xwedê xwe biskiniya bigota ez bi qeher hatime, ez hatime ez car din venagerim vo tişto tune bû yanî bi tu carî. Lê niha jî em ê vegerin ser evîna bi rastî em ê xuya bikin. Çawa du keç û xort ji hev hez dikin û hezkirinê wan bi çi rengî dimîne? De ka em bi hev re nas bikin Dildar û Dîlber kî ne û çi bi serê wan hatiye? Me got ev çêroka, ev destana di Hêla Bakir de li derdora Entabê ye. Dîlber ji êla Bêskayê û Dildar jî ji êla Reşvanayê. Van Gelkî ji hev hez kir. Bi dilekî paqij, bi nêtik safî rastî hev hatin. û nêzî hev ne û hezkirinek mezin mezin di navberê wan de hat avakirin. Lê bi şev û rû bi hev difikirin. Derin bi xwedê xwe re dibêjin. Di wa demê de Dildar bi xwedê xwe re dibêje keça filanî ji filan êlê hûn ê herin ji min re wê bixwazin. Li cê re dibêjin kurê min tu rind zanê di navberê her di êlan de dijmanetî heye. Dijmanetîk mezin heye û me mirov jî ev di kuştine û em kî derfetê li firsendê li kê bibînin em ê hevdu bikujin. Em herin bixwazin jî nadin me. Ji xwediyan nagere dibê hûn ê ji min re bixwazin. Bila ez li ser soza xwe bim. Derin jê re dixwazin nadin. Dibêje hîn bi çi rûyî hatine li ser cilê me rûdinin, li ser dûşekê me rûdinin û hatine keçika me dixwazin û em dijminê hev ne. Me mirov ji hev dikuştine. Yanî seke gor wa erf û edetê, wa gerdif û gerdişê di wa demê de yanî em ne êrişî êlan dikin û êrişî eşîra dikin lê hema tiştên hebûn jî bi rastî tehde li hin kesa dihat kirin yanî dihatin şewitandin ewna li navberê wan de dihatin şewitandin. Gergê yekî ji êlikê bi bi yekî din re şaşbîne kiribê hew êla tev de diket bûyerê wî diket pirsgirêkê wî. Wa pirsgirêka mezin dibûn ku di navberê du kesa de du şexsa de pirsgirêkek hatî çêkirin, nakokîk heye. Hew êl û eşîra her du bi tev diketin pirsgirêkê wan. Wa êl û eşîra dijmanetî ji hevdu dikişandin û pir caran jî li hevdu dixistin, bi rû jî dihatin kuştin. Dîlber Nedon Dildar. Li hember hev man bi sala her demekê wê herin wê bixwazin û sozê nadinê nadin. Lê bi hevdu re dimînin soz û peymanekê didin hev. Bi hev re dibêjin seke em karin hev birevînin. Em karin vêyî xwediyê xwe Bi destî hev bigirin û berê xwe bidin welatekî xerîbiyê lê hema em qêmîşî rûmeta Kurdan û wisa Kurdan nabin. Em ji urf û edetê xwe dernakevin. Em ê bimînin li hember hev. Ne ez ê bizewicim û ne tu yê mêr bikê bi hevdu re soz dikin heya em li dinyê xweş in. Ger Çê bû em ê hevin û ger çê nebû ne tu mêr dikê û ne ez dizewicim em ê heya roja dawiyê roja koçkirinê em ê li ser soz û biryara xwe bin. De di wa demê de gavê ji hevde hez dikirin destpêkê wan de dildar diyarî hediya şalek ji Dîlberê re hanîbû. Şalê seriya. Niha em jê re dibêjin kefî. Ew şala ecem jê re digotin şala ecem ewa diyarî Dîlberê kiribû. Dîlberê jê re 40 şûnê vegerandibû kumê spîk berê digotin kumê spîk kumê qulîk ew wê kumna hana derdorê wî kumî qul bû û piskulik pê hebû û şerê sirme di dûrê re di wa zemanî de xorta peya camê re wa kumî spîk û şerê sirme didan serî xwe jê re wa kuma û wa şera diyarî dildar kiribû wê jî. Di orta li hember hev man sal derbas bûn, temen derê, umir derê, em li hember hev du dihelin û li ser sozê xwe ne kes bi kesî din nav kirê. Kes kesî din nakê mêjî xwe, nakê dilî xwe. Ji hevdi ji hevdi qetîn tewir hevdi hinda kirin. Lê hema li ser soza xwe jî man, li ser biryara xwe jî man. Ji hev qetîn ev di hinda kirin heya kal û pîr bûn. Kal û pîr bûn tişt di wan de nema. Kal dibêjê berî mirinê de berê em diçûn di wa zemanî de bi tev diçûn bazarê. Bazarê. Entabê, bazarek mezin e. Kal dibêje bi xwe re berî ez dimirim ku ez bila hesret û keder di dilî min de nemînin. Wa kumê qulîk şerê sirme didê serî xwe. Da dikeve bazarê. Cara yekê wa kumî bi der diqê wa şerê sirme bi der diqê didê serî xwe. Lê were pîr jî seke ew hesta ew şiûra hatî pîrê jî û her di jî wana man. Pîr jî dibê ez ê dakevim bazarê. Berî mirinê ku ez jî wa şalê eycem em jê re dibêjin şalê eycem kefî ez bi serê xwe dim û ez dakevim bazarê bila ew hesret û keder di dilî min de nemînê ez ê bêjim no evîndarê min ji min re va şala hanî û ez jî va şalê didim serî xwe. Tên bazarê bi sala hevdu nedîtine. Hîn ji ciwaniyê xwe de hevdu hinda kirine hevdu nedîtin. Lê hema li ser sozê xwe man. Ne hew zewicî û ne wê mêr kir. Te tên bazarê bazar mezin e di vir re di wir re di ber hev re derbas dibin. Di ber hev re derbas dibin. Kal li pîrê dinirê di wê şalê re wê nas dike. Ne bi rengî wê, di wê şalê re wê nas dike îno heva evîna xwe ye. Heva dîlbera xwe ye. Lê pîr jî li wî dinirê di wa şerê sirme di kumê qulîk kumê spîk re kalê nas dike û ber hevdi tên. Û axaftin di navberê wan de çêdibe, rojê ji hev hez kirine wa rojê tînin ber çavê xwe û dengkirinekê bi hev re dikin. Dê niha jî em ê bi istiran werin ser destana xwe, çîroka xwe. Ez ban te dikim. Lê delala berva diliyê lê nazliya berva diliyê tu çima netêy o yarê tu çima netêy Qe carekê dilî te bi min o şewitê li min were rehmetê O yorê rehmetê Xwedê ji min re bêlê wo bejina zirav êrişa kurmanciyê çiqas li te tê O yorê li te tê. Xwedêkê ji dilê min î xûnî kevir lê ketî loma mekin çavê min lê ket vê ra dil ketê o yarê dil ketê Ez ji bîra Xwedê me ji bîra gula hişînim hezkirina min û te va li ser hevdokî bimînê ji hev neqetê. O yarê neqetê Bi min re got lawiko di va rûna da ez kê qehwok tel ji te re çêkim tu kê vexê Min got eger tu oxiya morê çayê qofdaxê berdê fîcanê dînê serkefê bi hene ber min bidê. Ez ê ji dest te bigirim bi ser xwe de hildim li şûn hinguv û şerbetê O yarê şerbetê Min got eger tu me di va evînê de bêlê di va rewşê de bêlê Li wê dinê ez de'wa cihê te me li heşer û meşerê li rojê qiyametê yarê li rojê qiyametê Hoşa la serî te li delala berva diliyê li nazliya min ê hîn a min kiriye. Waşa la serî te lê hevala min ê Evîna min ê hîn a mij te ra kiriye Ez kanim bibêm şalik bi temen e bi emir e. Ji hezkirinê min û te me kintir e hûnî nû nedirîye O yarê nedirîye. Ez nizanim xêr e tu di bûgrê min re derbas dibê te pozilî nayî tu ji çi xeyidîye O yarê tu ji çi qeherîye. Were ji min re bêje bibê lawiko ev şaşbûna te ye ez ê zanibim sûcê min çi ye O yorê. Xwedê çiqa mirov dan qeder li eniyê nivisand bar jê re bê li kir qesir kanê hilgirê. O yarê hilgirê. Biner li merî zengîn û dewlemend ji Xwedê da dilî xwe bi eşq e. Bi zorî hebînê bi mal û mewalê dinyê re xwe dibînê difirê. O yarê difirê. Biner lewî xizanî fiqare Kukimî bêçare Yek deyaqa didê ber dilî xwe av direşînê Li ber rehmê Xwedê disebirê O yarê disebirê. Hevala min ê, delala min ê. Hinike ne tehn û derbê felekê xwarine çav jê şikîne. Hinike ne tehn û derbê felekê xwarine çav jê şikîne. Wek mektûba di zerfa da ya zêhûrê nêxwendin. Vê ra derê gûrna reş û tarî disitirê. O yarê disitirê. Îro qumriya esê xezala çûla lember min riniştî. Dibin ra dîke dîke bi her du çava li min dinirê o yarê dinirê. Tema can gerek e lember nirînê çava damîş bê bi xwe kanibê bi zebrê. O yorê bi zebrê Tê bîrê min çelê zivistanê mehê zemherîrê Ji Xwedê va baranê kûrik hûrik barî berf li tevê O yorê berf li tevê. Xweziya Xwedê amanetê xwe ji min istandiba di wa demê de li wa şevê o yarê li wa şevê Min nizanî min nizanî hezkirinê dila haqa zor û zehmet e Bi zû te di hindir dila da vê dikevê O yarê vê dikevê Tirsa min e ji wa tirsê te herê bi ber boy xêr nexwaza kevê Te herê ji min dûr kevê O yarê dûr kevê. Tê min bike wek wa mosî av li ser dimiçiqê di cida di pirpitê bi hişkiyê dikevê o yorê. Xwedê çiqas mirov dan ser va erdî dinê. Xwedê çiqas mirov dan ser va erdî dinê. Gi çi kir çi nekir. Kê bi eşq û meraqê dila ji dinya fanî bar kir ê wî tenê rast e jê şûn va derew virre. Bila tu zanibê delala berva diliyê ê di hindir dilî min û te da mayî lê hevalê kul û sirrewê. O yorê. Em spasê we dikin û ez spasê mîvanê xwe jî dikim bi min re va xeleka derbas kirin, bûn arîkariyê min û morala min bilind kirin û ez carek din jî bi xêratina wan dikim û bi me re man heya dawiyê. Em ê bimînin heya heftê tê bi xelekik nû, bi destanik nû û em xatir ji we dixwazin.